Hûn li Radya Dengê Gel guhdar dikin, Vedenga Rojava. Di bernameya Vedenga Rojava de ez Kurdiya Dire'ê Bore me. Em di demekê de jiyan dikin ku hemû dagerkerên Kurdistan li ser gelê me har bûne. Bi taybet û dewleta Tirkiya faşist ku îro êrîşên bênavber li ser gerîlayên azadiyê bi hêviya dagirkirina Başûrê Kurdistan. Her wiha dan û stendinan bi rejîma Sûriye dike ji bo sînaryoyeke eynî sînaryoya Başûr li Bakur Rojhilatê Sûriye Rojavayê Kurdistan pêk bîne. Bêguman ev serdemeke nazik e, serdemên guhertinê di Rojhilata Navîn de ye. Ji bo nirxandina van mijaran bi me re ye rêzdar Minower Xalid, Hevseroka Mekteba Jin li bajarê Amûdê. Em bi xêrhatina mêvana xwe dikin. Em jî bi xêrhatina we dikin, silav û rêz. Belê rêzdar Minower em kêfxweş in ku hûn mêvana me ne. Bi rastî me hêvî dikir di demên xweştir de em danûstendinê bikin. Lê weke hûn dizanin piştî tekoşîneke mezin îro gelê me gihiştiye gelek destkeftiyan lê dagerkerên Kurdistan naxwazin van destkeftiyan bibînin him li Başûr him li Bakur Rojhilatê Sûriyê Rojavayê Kurdistanê. Destpêkê de weke destkeftiyên Kurdan hûn çawa dinirxînin? Rastî silav û rêzê me ji bo her kesên me temaşe dikin. Ji xwe hûn dizanin qedera gelê Kurd timî bi êrîş û dagirkirinê rû bi rû ye. Ema ew demaya ne demê ku îro em li hemberî van dewletê destletdar kesê ku îro dixwazin Kurda ji holê rakin, rastî Kurd ne Kurdê berê ne. Êrîşê ku îro li seraserî em bêjin Kurdistanê tê meşandin ne tenê li Rojavayê Kurdistanê. Siyaseta ku îro li hemberî gelê Kurd tê meşandin, qirkirina li hemberî gelê Kurd tê meşandin, Êrîşê li hemberî gelê Kurd tên kirin. Çar hawirê Kurdistanê êrîş hene. Him li Başûr, him li Bakur, him li Rojava. Dixwazin carekî din çawa şoreşê Kurda têk birin vê şoreşê jî mîna şoreşê berê ji holê rakin û carekî dibêjin wele Kurd bi dawî bû qediya Kurdan nema. Ema îro em dinerin Kurd di sahê diwelî de, sahê diplomasî de û di hemû derê de îro Her kes nas dike Kurd çawa difikirin, siyaseta ku îro bi fikrê Rêber Apo tê meşandin çawa gela himêz dike, îro rola xwe dilîze û her kes wê rastiyê jî dibîne. Yek jê em bêjin dewleta Tirk a îro heger em dibêjin dewleta Tirk êrîşî Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike. Dewleta Tirk ev 40 sal şerê me dike. Li hemberî vê herekê ev 40 sal şer tê kirin. Rixmê wilo jî dewleta Tirk a ti carî teweqe nedikir hereketekî vê hereketê wiqas êrîş li ser wê hene. Tevlî van êrîşa wiqasî gavê mezin jî tên avêtin. Yanî rêxistin her di re pêş dikeve, her di re em bêjin dengê xwe vedide, her di re di cîhan wê nas dike. Belkî heta niha jî em bêjin hinek kesa nizanîbûn Kurd hene. Ema di vê dema hanê de, di vê sedsalê de her kes dizanin Kurd çiqasî qehreman in û Kurd çiqasî îro li hemberî vê zihniyeta ku îro li ser gel bi tevayî tê meşandin, Kurda çawa siyasetek da meşandin û îro gelê xwe jî diparêz. Yani îro Kurd bûye terefek di rîska navnetewe dewlet navdewleta de. Ekîd e û bi xuya ye yanî her kes dizane îro di Rojhilata Navîn de çiqas tevlihevî heye, çiqas bazar hene, çiqasî gel em bêjin taybet di dev ji meseleyê bazarê dewleta û siyasetê wan gel çiqasî dibi qurbanê bercewendiyê van dewleta. Êg ev siyaseta ku îro hereketa me dide meşandin çiqasî vî gelê himêz dike û her kes jî xwe rehet tê dibîne. Ji ber vê yekê wê xweşiya dewleta ne yê bi taybet li xweşiya dewleta tirkan a. Çiqasî ev hereke gava pêş didavêj, çiqasî ev hereke dixwaze mefhûmekî însanî ji bo gelê Rojhilata Navîn ana belkî her kes dibêje pkk ji bo tenê gelê Kurd dike ya hereketekî bi vî rengî. Êna fikrê Rêber Apo û proja ku îro ev gelaya xwe tê dibîne ji bo gela tevayî. Yanî me got meselen ev şerê sîraa di Rojhilata Navîn de çêdibe, îro terefekî ki îro dixwaze vî gelî himêz bike ya em bêjin projakê bide ber ev fikirayay. Ji ber gava ki em dibînin di Sûrî de çiqasî em bêjin zehmetiyê xwe hene. Yanî heger em wek gelê Kurd di nava 10-12 sala de êş, azar, koçberî, qirkirin, tinekirin yanî însan dibîne ne tenê Kurd, Ereb, kesê ku îro li taybet li Sûrî dibînin çawa ev fikiraya li hemberî van projeyê ku îro bazar li ser tên kirin ya kirîn û firotina meselen ser gela tê kirin ev dihêlê ku her kes bibîne ku îro ez karibim xwe di vê projeyê de bi cî bikim û heqê min jî heye ez li ser axa xwe bimînim û li ser axa xwe jiyan bikim. Ji ber vê yekê dewleta Tirka dixwaze gelekî rojane bifiroşe, bikirre, bide, bar ke, koç bike, li ser wî jî bazara bike. Ji xwe em dizanin belkî gelek cara jî me di gelek axaftinê xwe jî di nerînê xwe digotin di şoreşa Bakurê Sûriyê de û di şoreşa Sûriyê de Tirka sînor rakirin ji bo gela. Îro jî wa ser gela bazara dike. Yanî hûn dizanin muarede çawa ye, mesîrê wê çi ye. Îro gel bi sahê Ewropa ketine, em bêjin gelêk îro li bakur dimîne li ser çi bazara dike. Ji ber vê yekê dewleta Tirka dîn û har bû. Gel xwe di vêr de dît. Belê rêzdar Munewwer tirsa Tirka ji çi ye? Yanî wek em bînin Kurd bin destê çar dewleta de ne. Lê dewleta herî ku dijminaya Kurda dike û naxwaz danûstendê bike dewleta Tirkiyê ye. Ji çi ditirse? Rastî dewleta Tirka ji xwe hûn dizanin ji fikrê Rêber Apo ditirse û bi taybet gelê Kurd gelekî aştîxwaz e. Gelekî ki îro em bêjin meselen wiqas dewleta Tirka zehmetî li ser gelê Kurd dike, heta niha jî gelê Kurd li terefê dewleta Tirka jiyan dike. Çiqasî em bêjin meselen hovitiya li ser gelê Bakur tê kirin, hovitiya li ser gelê Rojava tê kirin bi destê dewleta Tirka. Ema ew gelaya dîsa jî bi hev re jiyan dike. Siyaseta ki îro perçekirina gela meselen gelê Kurd û gelê Tirk û gelê Ereb û gelê. Xwe Tirk e ser vêya dilîze belê. Eynî ev siyaset e, dixwaze van gela ji hev perçe bike. Hûn dizanin meselen belkî gelek cara jî me got Kurdistan çar parçe ye. Çima siyaseta li ser her çar parça tê kirin qirkirin e. Zihniyet zihniyet e. Tu çilo tu çiqasî bixwaze meselen ana em li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ne, em bêjin Rojavayê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê, li Rojhilatê Kurdistanê, li Bakur siyasetê li ser Kurda tên kirin belkî cida bin ema qirkirin eynî qirkirin e. Ji ber vê yekê dewleta Tirka demê êrîş dike ne tenê êrîşî Bakurê Kurdistanê dike. Divê Kurdek li ku hebe hedefê min e. Hedefê min e. Yanî belkî hûn me got yanî Rojava wiqas êş û azar û kuştin û koçberkirin ê gi bû sebebê vê kuştinê û vî şerê dewleta Tirka bû. Û ne ruxmê gi ev şera ne di nav dewleta destê dewleta Tirk. Ne li ser axa Tirkî bû, ne li Bakurê Kurdistanê, ne li ser axa Kurdistana Bakur bû jî. Hema li dewleta Tirka dîk wê projak li Rojhilata Navîn çê bi taybet Sûrî di hundirê Bakur û Rojhilatê Sûriyê de wê dewleta Tirka qebûl neke. Divê em neman, em têk çûn. Belê. Dibêje wê û ne ji salhê wê re. Çima ne salhê re? Dewleta Tirka dixwaze xwe li ser vê vî gelî ser xwîna gela jiyan bike. Me got 40 salî li ser xwîna gelê Kurd xwe jiyan kir, belkî tê bîra me hema jî dewleta Tirka çi irhabiya û çi qetil'amê ki dikirin digot PKK kiriye. Ê îro ew siyasetaya eşkere dibe. Ew siyaset eşkere dibe. Her kes dizane dewleta Tirka çima êrîşî gelê Kurd dike. Yanî belkî wedîr Başûrê Kurdistanê dewleta Tirka çima got ez naxwazim meselen çê bibe. Her kes neket wê ferqê de çima dewleta Tirka. Belê ca belê Rejda Munewwer xwest bir dest xwe bi xalekê bêjim. Her kes ana hinek dibêje hinek weke bi rastiyê girêdayî Partî Demokratî wan dibêje Tirkiye êrîşî PKK'ê dike. Lê me dît beriya krîza Sûrê jî Tirkiye digot çawa divê genava Başûr qebûl dikin. Yanî dijminayî bi tevgerekê re ye an bi miletekî re ye, bi doza miletekî re ye. Niha xweşik em lê binerin dijminatî bi gelê Kurd re ye. Bi hebûna Kurda tevayî re ye. Ne tenê bi meselen partiyekê re ye ya meselen bi hebûna Başûr re ye ya meselen li vê dekê sîstemekî tê meşandin na. Her kesê ku xweşik baş lê binere hedef û armancê dewleta Tirka Kurda qir bike. Kurda qebûl nake. Na. Qebûl nake. Heger qebûl bikira gavêk hereketa me avêtin û Rêber Apo em bêjin banga wî ji bo aştiyê, ji bo Bakurê Kurdistanê ne tenê ji bo tevayî Tirkî û em bêjin Kurda dewleta Tirka qebûl nake. Aştiyê qebûl nake. Demê tu aştiyê qebûl nake tu miletekî qebûl nake. Ji ber vê yekê gava milet qebûl nake ew mileta hel ku bê êrîş dike. Rojava bi êrîş dikir, Bakur bi êrîş dikir, Rojhilat ba yanî hedefê wî qirkirina vê gelê Kurd e. Yanî belkî di Rojavayê Kurdistanê de her kesî dît meselen çiqasî gel hat qirkirin ne. Gelê ku îro di bin netewa demokratîk de fikrê Rêber Apo de îro jiyan dike, dewleta Tirka êrîşî wî gelî dike. Yanî belkî hûn dibînin Kîjanî kesayetekî ku îro pêşengiyê dike, kesayetekî ku îro dixwaze vî gelê xwe bi rê ve bibe, îro kesekî ku îro gel wê qebûl dike, tu nerûyî hedef dikir û şehîd dixe. Ji ber vê yekê naxwaze, naxwaze hebûnekî îro bi xwe, bi îrada xwe, bi fikrê xwe xwe jiyan bike. Çima dewleta Tirka êrîşî DAIŞ nake? Çima dewleta Tirka êrîşî çeta nake? Ma ne me li ber çavê xwe dît dewleta Tirka di sînor de DAIŞ derbasî Rojavayê Kurdistanê dike. Ev heqê ev siyaset Birîndarê DAIŞ'ê li misteshfê Tirkiyê derman dikirin. Û heta niha jî. Heta niha jî li li Başûr dewleta Tirka DAIŞ birî Başûr perwerde dike li hemberî gerîla dimeşandin. Hûn dizanin yanî em giştik vê siyasetê dizanin. Yanî heger tu dibêjî û ban jî dike tiştê herî şerm û mezin ban dike dibê ez îslam im, diricam ya dibêje Xeza li ber niga çû. Yê ke Xeza siyaset li ser Xeza kir tu bû. Belê bi rastî Erdogan Netanyahê duyemîn e li hember gelê Kurd. Weke çawa li Îsraîl wa dibêje, Tirkiye bi xwe vî karî dike. Rêzdar Minawer em behsa Erdogan kir weke Tirkiye. Ji destpêka krîza Sûriyê de digot ez miletê Sûrî birayê min in, ez piştgiriya wan dikim, ez ê rejîma Esed bixînim, ez ê wî ji Şamê giştî rakim. Îro em dibînin Erdogan dibêje ez û Beşar Esed dîsa birê hev in. Gelo çi guhertin çêbûn? Ne me got yanî ji bo dewleta ti carî gel yanî gel qebûl nakin yanî ji te xwîna gela bazar e. Belkî te jî got û nav axaftinên xwe jî min digot dewleta Tirka ban dikir ne rok yanî elamê cîhanê hema şopandin Erdogan derdiket digot Esed gelê xwe qetil dike û pkk gel koçber dike û nizanim eynî ev siyasetana rojane didan meşandin. Ji ber vê yekê me dît em wek vî gelê ku îro di nav vê projeyê de her tişt me bi çavê xwe dît. Siyaset jêr nabe. Sînor rahiştênî. Em di nav de mezin bûn. Sînor rahiştênî yanî tê me dît me ew sîraa bi kesayeta dikir. Digot wê Erdogan wê Beşar her wê Erdogan destekê bide muaredê û ev Romayî û ev astana çû ev astana di çû a di dua çû û a siya çû her ro melefê Sûrî li astana bûn her ro proja Sûrî li astana bû her ro wê ev tîfaqayana wê bi ser kevin wê Sûrî selam bibe wê Beşar jî her dem jî miletê Sûrî wenda dikir. Wê Beşar jî her hema me nedît. Me tim dî gel tê qetilkirin. Me tim dî koçberî tê kirin. Me tim dî bazar tên kirin. Me tim dî hevdîtinê di bin tawlar tên kirin. Me dizanîbû ew bi xwe wek fikrê Rêber Apo gelê ku xwe di bin vê felsefê de perwerde dikir. Rastî me ev heqîqet hinekî ji nêz dişopand. Yanî digot me didît yanî çima bi serê vî gelî di weqas zehmetî tê. Çima Beşar neket? Çima DAIŞek neçû em bêjin kursiya Beşar neleqe. Ev siyasetana ji kevn de ne, ev siyasetana li ser xwîna gela tên kirin, ev siyasetana li ser xwîna milet tên meşandin. Ji ber vê yekê îro ji bê şerm û fedî tiştekî herî ar û mezin e ku îro ew elamê dinyayê gişîn bînin ber hevdû ku berî 10 sala. We ji bo hevdû çi digot îro hûn li ser giyan çi tîfaqê li ser meselen bin tawlê. Dîsa jî weke Kurd wê navberê de ne. Weke doza Kurdî wê navberê de ye. Tirkiye pir ketî wê tirsê de ku Kurd di bi statoyek ava dibe li hember wê kare her tiştî bifiroşe. Rêzdar Munewwer îro li weke ew muxalefeta Sûriyê ya ku xwe bi navê şoreşgera bi nav dikirin em ê rejîma Esed bixîn digot Tirk biratiya me û Tirka bê sînor e, bê dawî ye. Îro rewşa wan çi ye bi rastî? Belkî destpêkê jî me digot yanî gava hinek kesayet dihatin digotin hûn hevalê Beşar in. Belê. Ji me re digot digot pkk hevalê Beşar e. Em bi xwe sîraeyê wilo rast dihatin. Digot yanî hûn çima dernakevin û hûn nabêjin isqat nîzam û çima hûn destekê din hûn hevalê ereban. Heta ji me re digot digot hûn ji nîzama behs re dişixulin. Belê. Rastî Hûn dijî şoreşê ne. E, digot digot hûn dijî şoreşa Sûrî ne. Demekî baş isqat nîzam û camiya derketin û muarede çêbûn û televîzyonê îlamê wan çêbû. Min wek kesayet bi tiştê min şopand heta niha jî di mejgê min de ne. Ew muareda derdiket şerê Beşar nedikir şerê PKK dikir. Belê. Rastî gelek meqte'e ne, gelek em bêjin tişt hene di wê çaxê de heta niha dêmek wê çaxê siyasetek herî pîs li hemberî me dihat meşandin. Siyasetekî herî qirêj ji bo ku ev gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî ne tenê gelê Kurd negihê proja xwe û ev sîstemê desthilatdar hilneweşin ji bo vê ya şerê şerê me kirin. Şerê me dikirin. Tevda şerê vê şerê vê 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 zihniyeta me dikirin. Me em çawa mesela em em çawa siyaseta me çi bû em gelê xwe biparêzin. Em di nava vê tevliheviya ku îro di Rojhilata Navîn di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de bi taybet tê kirin em tenê proja gelê xwe gelê xwe qezenc bikin. Yê ew jî nebû. Ew jî di nav van siyasetê ku Bakur û Rojhilatê Sûriyê dibûn muaredê ku derketin ku gotin çûn li Enqera, Stenbolê belkî tê bîra we roja Efrînê bazar li ser hatin kirin derketin gotin me meclîsa ku çêkiriye em ê herin Efrînê bi rê ve bibin. Ew siyaset jî hatin pûçkirin. Ew xwedî li wan gotinê xwe jî nehatin derxistin. Yanî heger tenê îlama ku derketin xwedî li wê gotinê xwe tenê derkevin wê îro ev gelê ku îro bazar li ser wan tên kirin wê neba. Ê ana ev muarada ku îro di hemberî meselen dewleta Tirka destek da muaradê, pir destek da muaradê. Got ez ê vê muaradê li hemberî Beşar derxim û ez ê vê sîstema behs hilweşînim. Ema nebû. Tev de li hember Kurda bi kar anîn. Li hember Xweseriya Demokratîk. Şerê wan e. Tê bîra min roja Efrînê dagir kirin ew civîna ku çêkirin gotin derketin îlamê wan derketin tiştekî ku Gi îro nakev serê insana de ema di elamê wan de hene û me dîtine me şopandin. Digo bera PYD ji Efrînê derkev wê pe Efrînê bibe selam. Wê Belê, aştî lê veger. Wê aştî lê veger. Îro herin binerin. Çima dernakevin, çima dernakevin vê daxuyaniyê nadin. Çima vê ya nabêjin meselen muarede li kuma, Efrîn li kuma, Serê Kaniyê li kuma, ê gi Gi em firotin kî bû, ê gi em dan hevdû kî bûn, gerek derkevin. Ew rêberê gi derdiketin, didan pêşiya vî gelî, bera îro derkevin. Bera îro bêjin. Belê, mixabin ew kesana bi xwe jî îro piştgiriya Tirkiye dikin, milet li nava niga dire. Yanî bi rastî li Efrîn, li Babê, li van deveran kesê derketin ew koçberên Xûta, Humus, Hema yê ku bi zorê hatin koçberkirin li hember derketin. Yanî rewşeke tevlihev li wê deverê heye. Rêzdar Minewer îro em dibînin dewleta Tirkiyê weke ew sozek dabû ku havîneke germ bi ser Kurda de hebe, îro ew havîna germ li Başûrê Kurdistan têye meşandin. Gor şopandina we çi li wan devera dibe? Rastî demê dewleta Tirka har dibe çarhawîr êrîş dibe. Yanî her demekê projakê ji xwe re derdike. Her demekê êrîşî bi rengê şer Hemû rengê şer êrîşî Kurda dike li Rojava bikir û heta Başûrê Kurdistanê. Tê bîra me dewleta Tirka demê ku xwest derbasî Başûrê Kurdistanê bibin pêşmergê roj dan pêş. Belê. Digot herin şerê gerîla bikin. Îro jî siyasetekî herî pîs li ser Başûr tê meşandin. Belkî em dibêjin wê te'del gerîla bê ema wê bêtirê xwe te'del li Başûrê Kurdistanê bê. Wê li gelê Başûrê Kurdistanê bê. Wê li herêma Başûrê Kurdistanê bê. Îro dijminekî çarhawîr min qir dike. Îro tê derbasî axa me dibe 40 kîlometr derbasî axa Başûrê Kurdistanê. Tu xwe difiroşî ji bo em zanibin. Tu gel difiroşî ji bo em zanibin. Ji bo ku tu projakî Kurdî ava nebe dijmin di nava tevgerê de tu çima ewqasî destekê didî? Çima wek Başûrê Kurdistanê çima destekê divê vê proja tinekirina Kurdan? Yanî ji bo me şermekî herî mezin îro gelê Başûr tê qetilkirin. Demê dijminekî îro dewleta Tirka ketiye Efrîn û Serê Kanî Kurdek nikare nêzîkî wê dekê bibe. Belê. Ev rastiya xwe ye. Yek Kurd îro nikare li Serê Kaniyê jiyan bike. Nikare li Efrînê jiyan bike. Agirê Newrozê tê bîra we vê xistin dîsa êrîşî Kurda kirin. Malbatek sar qir kirin. Belê. Malbatek ra yanî gelê Kurd li ku dibe. Ji bo vê yekê şermekî herî mezin e îro ku dewleta Tirka êrîşî axa Başûrê Kurdistanê dike. Em wek gelê Kurd lê dinerin. Wek herê wek hikûmetekê em lê dinerin. Ji bo me heger em dibêjin belkî ew fikrakê dibêjin meselen wê êrîşî ser girê xeteriya herî mezin ji bo wan e. Belê Rêzdar Munewwer eger Tirkiye armanca wê gerîla be. Gerîla di bejna çiyayê de ye di ser sînorê Îran û Iraq û Tirkiye weke Bakur û Rojhilat û Başûrê Kurdistanê. Lê Tirka Qendîl li paş xwe hiştiye berî dayê Dohokê û Erbîlê wê dikeve Başûrê Kurdistan de. Çima bêdeng in? Weke Partî Demokratî Kurdistan çima bêdeng e? Ji bo ku tîfaqiyê wan. Yanî mumkin e ku gerîla li Erbîlê hukm dike? Ji bo ku tîfaqiyê wan ê kesayetî, ê malbatî, ê eşîrî îro binpê nebin wê gelek tişt bên firotin. Ev rastiya xwe heye. Heger gerîla Kurd e ez çavê xwe ji vê rastiyê re digirim ev xeteriyek herî mezin e. Heger te got îro li Erbîlê û li Vêdekê dizêvir e nayê wê mana ku îro dewleta Tirka ji bo gerîla ketî wê dekê ji bo tevayî gelê Kurd ketî wê dekê. Heger tu xweşik lê binere siyasetekî herî îro li Başûrê Kurdistanê tê meşandin ema em wek gelê Kurd baş xwe îfade nakin û lê nanerin. Li ber çavê xwe nabînin. Belê. Em ber çavê xwe na em vê xeteriyê na em nabînin. Bes ema xeteriyekî herî mezin e. Belkî em dibêjin gerîla dewleta Tirka 40 salî şerê gerîla kir ema tiştek bi ser nexist. Wê eynî ev proja wan jî vala derkeve ji bo gerîla. Bes ji bo Başûrê Kurdistanê xeteriyekî herî mezin e. Ji bo îro Başûrê Kurdistanê bazarê dewleta Tirka li ser gerîla bin wê axa Kurdistanê ji dest bide ji bo me şermekî herî mezin e. Belê, Rêzdar Munewwer tê bîra we jî 2017 de referandoma Başûr çêbû sifte ji bo Kurdistanê. Wê çaxê Tirkiye destê xwe da hikûma Bexdayê û da Îranê ji bo em ê Başûr têk bibin. Îro ev plan pêk nayê. Belê, rastiya wê ev. Belê wê demê mere lê nere xeteriyê wê ev in. Yanî heger îro Herêma Kurdistanê ji bo van xeterga bêdeng e, dêmek wê pêk were. Heger demê te behs kir û dewleta Tirka qebûl nekir, wê eynî ew ew bernamecaya dewam bike. Rastiya xwe divê ya de. Ji ber çima bêdengiyek heye? Gi îro heger gi ez bêjim ez Kurd im û ez temsîla hikûmetekê dikim, tenê ez ji bo xeteriya Kurda daxuyaniyekê nadim. Ser her çar parçeyê Kurd, bi taybet gelê baş bi Rojavayê Kurdistanê. Îro ji xeteriya ku îro Başûrê Kurdistanê dewleta Tirka bazarek nema, tîfaqiyek nema, tiştekî ku îro li ser gelê Kurd nema û nemeşa li Şingalê bala xwe bidê çi qasî em bêjin dewleta Tirka xwest tehrîkekê di hundirê Şingalê de bike, dîsa ew proja ku di hundirê Şingalê de hatiye avakirin Ew gelê ku ji ber qirkirinê û koçkirinê û DAIŞ xwe bi rê ve dibe, dixwaze wê projeyê di carekî de xera bike, ê Başûrê Kurdistanê destek da vê xerakirinê. Rojane dewleta Tirka êrîşî Şingalê dike. Rojane rêveberiyê Şingalê eynî ew projaya dewam dike di hundirê Başûrê Kurdistanê de. Xeteriyê herî mezin jî hema eqlîmê Kurdistanê lê dinere. Nizanim ez nerînê min in ez dibêjim wê xeteriyekî pir zehmet be demê daxuyaniyek nebe reddek nebe li hemberî Başûrê Başûrê Kurdistanê dengê xwe bilind neke wê ji bo wan xeteriyekî herî mezin be û Kurd li ku dibe bera bibe fikrê me jî ji bo her çar parça eynê ev in yanî xeterî. Belê, şêwirmendê Serokê Partî Demokratî Rêzdar Mesûd Barazanî wek Kîfah Mehmûd diyar kiribû ku Pêşmerge nikare li hember Tirkiyê şer bike. Pêwîst e artêşa Tirk Iraqê derbas bibe, ew jî wek bêje destûrê dixwaze. Eger artêşa Iraqê jî derbasî Başûr bû û Tirkiye derbas bûye yanî Başûr hat. Perçekirin. Gelo çi statoya Kurda dimîne li Başûr? Rastî berê hêviyê me wek gelê Kurd di Başûr de nema. Ji ber me gelek êş dîtin. Destekdayîna Başûrê Kurdistanê ji bo qirkirina Rojava tê kirin nebû. Îro jî li axa wê, li ser wê, cem wê îro ev tîfaqî û ev qirêjaya tê kirin, ew bêdengiyana jî wê xeteriyekî pir mezin bi xwe re bîne. Rastî wê xeteriyekî pir mezin bi xwe re bîne. Hûn em dizanin heger ev bazarana tên kirin eqlîmê Kurdistanê bêdeng e, xeteriyekî pir mezin e. Hedef û armancê wan dibêjin belkî em hereketekî di wê de kê tune bikin. Hereketa PKK'ê de ya meselen gerîla de ama di bazarê dewleta de ne ev. Belê, xetera herî mezin ku mere gor zimanê dijminê xwe biaxive. Eynî. Dijmin dibêje ez ji bo gerîla hatime, ew jî dibêje ji bo gerîla hatiye. Lê em dibînin Kurdistan der e. Ji ber wilo eger Partî Demokratî bêdeng e, gelo tevgerê din li ku ne? Nerîna we de çima bêdengî heye? Rastî bêdengiyekî li ser axa Başûrê Kurdistanê tê kirin. Îro te behs kir te got pêşmerga dibêjin qewetê me tune ne. Belê. Dixwazin Iraqê derbasî wê dekê bikin. Ji bo vê ya fikrandinek jêr divê. Yanî rastî em wek gelê Kurd em çawa lê dinerin mesela em xeteriyekî herî mezin dibînin. Bêdengiyê dewlet em bêjin eqlîmê Kurdistan di wê dekê de hinekî kesayetê di wê dekê bêdeng in. Ez bêjim tê wata ku îro destekê didin dijminê xwe. Tiştî veşartî lihevkirinên hene. Yanî nêbera Bexdad û Erbîl û Tirkiyê de ji ber wilo bêdengî heye. Bêdengiyekî hebe dêmek bazarekî ser gela heye. Belê. Ji ber vê yekê wê xeterî ji bo wan hebe û em jî wek gelê Kurd em berê jî dibêjin yanî li ku dibe bera bi demê perçakî Kurdistanê tê dagirkirin dijmin dagir dike her çar parçe jî pê dêşin. Yanî îro li Efrînê qetil'amêk tên kirin rojane em dişopînin. Hel meqûl em nayêşin. Hel meqûl em êş û azarê Efrînê wê ji bîr bikin, na wê neyên ji bîr kirin. Cîwarê Efrînê em bêjin şînwarê wê tê windakirin. Ji bo vê yekê wê axa Başûrê Kurdistan jî heger ev kesêk îro li Başûrê Kurdistanê bi rê ve dibin. Meselen hikûmetek lê heye, em bêjin partînê lê hene. Hebûna wan ne bi yek, hêza wan ne bi yek û îro rehet rehet dewleta Tirka derbasî Başûr dibe xeteriyekî pir mezin yana dêmek bazaran hene li ser gelê Kurd ser axa Başûrê Kurdistanê firotinek heye. Belê, belê bi rastî xeteriyeke pir mezin e ji ber Tirkiye cihê dikevê jê ve nakişe, dagirkeriyê dike. Rêzdar Mînawar herdemeke Tevgera Azadiyê jî gotiye, Rêzdar Murad Qeylan jî got kes wek me Tirkan nas nake. Yanî em ji yek dibistanê derketine. Gelo gelê Kurd weke tevgerên siyasî çima nakevin wê ferqê de ku Tirkiye dijminaya tevaya gelê me dike, ne dijminaya tevgerekê tenê dike? Çima bêdeng in? Weke partiyên Bakur Rojhilatê Sûriyê jî bêdeng in yanî. Rastî di nav van êşa jiyan de tiştê herî mezin îro ji bo me ev e. Herî zehmet ji bo me jî ev e. Heger bi taybet li Rojavayê Kurdistanê Siyasetekî pir qirêj 12 sal ser vî gelî hat kirin. Erê ana em diaxivin ema êşêk me kişandin ne hindikek in. Rastî ne hindikek in. Gelê Rojavayê Kurdistanê xwe ji nava zehmetiyekî pir mezin van 12 sala parastî. Yanî tiştek nema li ser me nehat meşandin. Tiştek nema li ser me nehat meşandin. Hin bazar li ser me hatin kirin, hin firotin bû, hin qetil'am bû, hin koç, hin Xwîna van şehîda bû û ev gelaya 12 sal di nava tevgerek de ye. Ji bo vê yekê tiştê herî zehmet û medêşînê jî û heta niha dijmin destê xwe davê me yek jê sebebê me ev. Perçebûna nav me de nav partiyê me de nijî. Eynî îro di Başûrê Kurdistanê eynî îro ew lîskaya tên kirin. Ji bo vê yekê em dibêjin heger di vê dema hesas de û di vê dema ku îro dinya heme behsa Kurda dike, em bûne terefekî em bêjin. Ber bi cavê dinyayê de belê. Her kes me dibîne. Heger di vê de em îro dengê xwe, hebûna xwe û hêza xwe nekin yek em ê kengî bibînin. Şermekî herî mezin e. Şermekî herî mezin e. Yanî rastî kesê ku îro ne Kurd in, Vê rastiyê qebûl dikin û dibêjin jî ev rastî li ber çavê her kesî çêbûye. Rastî heger em di vê merhela hesas de, vê merhela dîrokî de. Bi taybet îro heger em cîhanê tevayî dinerin qasî tevlihevî heyî çi qasî ra heyî, çi qasî bazar hene, heger em wek gelê Kurd nebin yek wê êşên me meztir bin, wê zehmetiyê me jî çê bêtir bin. Belê bi rastî rêzdar Newrok van tevgerên Kurda eger hûn piştgiriya wek Tevgera Azadiyê û projeya Bakur Rojhilatê Sûriyê nakin, bi kêmayî dijminahiyê jî nekin. Lê em dibînin dijminahî tê kirin yanî weke gotinên Tirkiyê dibêjin rast dikin yanî rewa dibînin. Te destekê tênî. Belê. Di îlamê xwe destekê didin dewleta Tirka didin em bêjin mane me got rastiya van partiyê ki derketin holê îro wan rastiya wan îfade dibe li Efrîn çi dibe. Dijminatiya xwe dikin, dijminatiya gelê xwe dikin. Eynî dijminatiya gelê xwe. Ez bêjim wê ti carî gelê ki îro vê rastiya wan dibîne wê wan qebûl neke. Wê rojin bên jî û anha jî divê dema hesas de bera derkevin mewqifê xwe bidin diyarkirin. Rastî bera derkevin. Bera mewqifê xwe bidin diyarkirin. Ji bo ji bo çi em dikin em partiyekî bi çi rengî ne hedef û armancê me çi ne. Bera mewqifê xwe bidin diyarkirin. Îro dewleta Tirk a îro destê xwe dide rejîma Sûrî. Mana wan digo em rejîma Sûrî naxwin. Bera wî mewqifî bidin diyarkirin. Tenê em dixwazin nerînekî wan î siyasî derkeve. Ji bo vî mewqifî, ji bo ji bo meselê vê muaridê û ji bo destekdayîna dewleta Tirka û nîzama behs îro Sûrî bi hev re. Bera mewqifekî xwe bidin diyarkirin, nerînekî xwe bidin diyarkirin. Belê, bi rastî berxwedana gerîla di bejna çiyê de, berxwedana Bakur Rojavayê Sûrî ev nîzam anîne vê astê. Anîne asta ku Erdogan xwe davêje hembêza Beşar el Esed bi wermê li hev bikin. Tirsa ji doza Kurdî û pêşketina tevgera azadiyê ye. Rêzdar Munewwer weke tevger, weke şoreş her dem pişta xwe daye gel. Yanî baweriya wê bi van tevgerên siyasî nehatiye. Banga we ji gelê me re, bi taybet weke Başûrê Kurdistan, taybet jin, hûn çi dibêjin di van rewşa de? Rastî di van şoreşa Rojava de ê piranî şehîd ketin ne ê partiya bû. Belê. Vî gelî xwîna xwe da. Belê. Vî gelî li ber xwe da. Kesê ku îro dayika ku li ber xwe dan, qehremantiya ku dayika ketin, bi deha dayik şehîd ketin. Dayikê li ser axa Rojavayê Kurdistanê, dayikê emrê wan 60 salî, 50 salî di berxwedanê de şehîd ketin. Nizanin bê tevgerê siyasî çi ne. Ne ji bo rastî em ne ji meselê dem dema îro parastinê bû. Em bêjin meselen ana me got dayik bi deha dayik şehîd ketin ji bo hebûna xwe. Û kesê ku îro ji seraserî Bakurê Sûriyê şehîdlikê wan binerin, hemû kesê ku şehîd ketin ne partiya re ne. Zarê vî gelî ne. Vî gelî dî çi qasî êş û azar gelê Kurd, ne tenê gelê Kurd îro li ser axa Bakur û Rojhilatê Sûriyê xwîna xwe daye. Bi deha zarokê ereba xwîna Kurda û ereba di nav hev dirişiyaye. Heqîqet dîtin û rastiya xwe dîtin. Ji bo vê yekê em dibêjin heger partî nebin jî wê gel xwe bi rê ve bibe. Di proja netewa demokratî de xuya bû. Xwe da der û heta niha jî dayikêk îro li axa Rojavayê Kurdistanê parastinê dikin wê vê projê bi ser xin. Siyasetê qirêj, siyasetê ku îro partitî û şexsitî û îro ser xwîna gela bazara dikin wê nekevin xizmeta gelê me de. Wê tenê proja netewa demokratîk têkev xizmeta gelê me de û xwîna ku îro tevlê hev bû û gelê pî da hev li partiya gudarî nekir, welatê xwe parast, wê ew bibin xizmeta gelê me. Wa partî jî li Başûr hene ema neketin xizmeta wa dewleta Tirka êrîşî Başûrê Kurdistanê dike. Ema dewleta Tirka êrîşî Rojavayê Kurdistanê kir, Kurda ne li partiya gudarî kir û ne li kesî gudarî kir, her kesê rabû parastina xwe kir. Wê ev proje bi ser ket, proja netewa demokratîk. Belê, proja gelayê bi ser ket. Rast. Rêzdar Newer eger hûn mesajekê bişînin ji gerîlayên azadiyê di vejna çiyê de îro ku berxwedaniyek mezin dimeşînin, hûn çi dibêjin? Di demekê de ku her kesî xwe daye alî. Rastî destpêkê jî ê ku ev gel parast û siyaset da meşandin û pêş pêşkêşî kirin, em bêjin gerîla bû. Rojavayê Kurdistanê jî hatin mohra xwe li dîrokê xistin. Pir qehreman destpêka şerê Bakur û Rojhilatê Sûrî de şer kirin û şehîd ketin û dan pêşiya gel ew qehremantî û ew îrade dan gela. Îro jî hêviyê me di wan de hene 40 salî li hemberî teng topê dewleta Tirka şerê NATO kirin. Wê dîsa vê proja dewletê navnetewî û bi taybet dewleta Tirka û îro siyaseta li Başûr tê meşandin wê vala bê derxistin. Û em jî wek gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê em bêjin. Destekdayîna xwe ji bo gerîla û heta ku em bêjin gel hebe wê li pişta zarokê xwe bi ji ber gerîla zarokê vî gelê ne. Banga me û silav û hurmetê me jî ji wan re ne. Banga me ji bo gelê me tevahî jî heye li proja Netewa Demokratîk xwedî derkeve. Belê. Belê Rêzdar Minewer Xalid, Hevseroka Mekteba Jin li bajarê Amûdê em gelekî spasiya we dikin ku hûn mêvana me bûn. Gelek spas. Belê li vir em digihên dawiya xeleka îro. Em berxwedana gerîlayên azadiyê pîroz dikin û banga me jî ji pêşmergeyên ku herdem cihê rûmetê bûn li ba gelê me, ku li qehremantiya xwe xwedî derkevin, destê xwe destê gerîla xin, na ji firotina Kurdistanê re, na jî dagirkeriya dewleta Tirkiyê re. Ta azadiyê, ta serxwebûnê û bimînin di nava xêr û xweşiyê de.